Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillah wesselatu wesselamu ala Rasûlillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me yê emîn tercûma Riyadussalihîn 10. Xwişk û birayên delal, me behsa tûbê dikira. Vêca kîj hedîs me dixwend? Hedîsa çêroka Ke'bê kurê Malik. Wextê mayî şûn Pêxemberê Xwedê va li sefera xezwa Tebûkê Tebûkê de ka tûba wî çawa hatiye qebîlkirin, çawa tûbe kiriye û tûba wî çawa hatiye qebîlkirin, me behsa wê dikira. Ewî çêroka xwe digot ku çi li serê wî de derbas bûye. Ji dera em mayî te em ê Xweda hez ke dest pê bikî bixwînî. Dibêje, Thumma salleytu salatel fecrî sebaha xemsîne leyleten ela zahrî beytin min buyûtîna. Thumma salleytu salatel fecrî Piştî hingê me nimêja sibehî kir sebaha xemsîne leyleten. Yanî siba siba şêva pêncihê yanî 50 roj ser me re derbos bîn ti kes me re nata xaft û kes em nata xaftayî û pêxemberê Xwedê qedexeyî hûrî danibî ser me. Sibha şêva pêncihê min ser banik yê xaniyê xwe nimêj kir, nimêja sibhê kir. Febeyne ene calisun alel hali letî zekerallahu teala minna qed daqet aleyye nefsî ve daqet aleyyel ardu bîma rehubet. Febeyne ene calisun alel halî. El ser wî halê ku Xwedê Teala behsa me kirî. Yanî ku halê me çi ye? Xwedê Teala ayeta Quranê de behsa me kirî. El ser wî halê rûniştibî piştî nimêja xwe. Çi bî Rabb Alemîn behsa me çi kiribî? Gotibî qed daqet aleyye ne yanî qed daqet aleyye nefsî bêhna min li min teng bibî û kevlê me wicûda min li min teng bibî û we daqet aleyyel ardu bîma rehubet bi firahiya xwe ve bi berfirahiya xwe ve ev xwe berfirah rûyê erdê li min teng bibî. Semi'tu sewta sarîxin ewfa ala sel'in Hingî el wî halê de, wî halê welî teng de, tengî de min êrî zelamik ço ser girkê Sil'e. Sil'e navê girîk ye li Medînê. Zelamik ço ser wî girkê û bankir me. Yeqûlu bi e'la sewtîhi bi dengê xwe herî herî bilindtir û bankir me, Ya Ke'be bne Malîk, ebşir Ey Ke'be ya Ke'be kurê Malik mizgînî ji te re keyfxweş bibe. Fexerertu sacîden ez çûm secde. Min xwe negirt ez cih de çûm secde. We ereftu ennehu qed cae feracun min hingê fêhm kir ku derîkê deriyê firehiyê li ber me vebiye. Yanî Xwedê derîkê firehiyê li ber me vekiriye. We azene Resûlullahî sallallahu sallallahu aleyhi ve selleme ennase bi tewbetillahi azze ve celle aleyna. Me hingê fêhm kir ku Pêxemberê Xweda aleyhi salatu weselam xeber daye mirovan, xeber daye însanan ku Xweda Teala toba me qebîl kiriye. Ew xeber daye însana, Hîne salla salatel fecrî kengê piştî nimêja sibhê. Piştî mêja sibhê kirî Pêxemberê Xwedê li mescidê, Mescida Nebewî, xeber daye mirova însanan ku Xwedê toba me qebîl kiriye. Fezehebe n-nasu yubeşşirûnena fezehebe qibele sahibeyye mubeşşirûne Fezehebe en-nasu yubeşşirûnena Însan bilav bîne û tên mizgîniyê didin me. Ez û her du hevalên xwe tên mizgîniyê didin me. Û fezehebe qîbele sahîbeyye hin ber hevalên min her du hevalên min va jî çûne mubeşşirîne mizgîniyê bidin wa. We rekede îleyye reculûn ferasen yêkê Hespê xwe sor bûye û daye bazê, Wesa'a sa'in min esleme qîbelî, Wesa'a sa'in min esleme qîbelî, yekî ji qebîla Eslemya û reviye beziye hatiye bal min va, We ewfa alel cebel, çûye ser cebelê Silh, çûye ser cebelê Selh, ew navê girîkê ye. Fekane sewtu esra'a minel feres, Malî me deng. Ji hespî leztir digihî hedefa xwe. Ewî çûye ser girêk û bankiriya me hî yên hespa sawa bîn û heywana sawa bîn tên bal min ve dibezine hî ew nehtîn dengê wî giha me. Felemma caenî ellezî semi'tu sewtehu yubeşşirunî neza'tu lehu thewbeyye fekesewtuhuma iyyahu. Wextê ku ewê ku mizgînî dayî me, min dengê wî seh kirî ku mizgînî dayî me, Hat nik me, veca bezî hat nik me, Neza'tu lehu thewbeyye. Me cilên xwe, serê xwe û berê xwe û cilê xwe min ji xwe êxistin û me hediye dan wî. Malê me wî zemanê cil bi qîmet bîn. Cil bi qîmet bî. Bergê xwe, cilê xwe, em jî şalê xwe, şapkê xwe, çeketê xwe û pantorê xwe me da wî. Malê me hingê çeket û pantor tune bîn. Min ku cilê wî zemanê çi min ji xwe êxist diyê ser xwe me dan wî. Ji bo keyf ji bo mizgîniya wî bibuşrahu ji bo mizgîniya wî wellahî ma emlîku geyrehuma yewmeîzin wellahî ji herdu wa herdu yanî cilên me herdu qetên cilên me zêdetir min ti tişt tune bî wê bihênê weste'ertu thewbeynî felebîstuhuma me di qet cil Kirê kirin, emanet standin, me ew wergertin çunkî cilê min ema bîn. Wentelaqtu eteemmemu Resûlellahi sallallahu aleyhi ve selleme yeteleqqani nnasu fewcen yuhenni'ûneni bittewbe. Wentelaqtu eteemmemu Resûlellah. Ez bezîm biçim cem nîk Pêxemberê Xwedê. Min hingê nerî yeteleqqani nnasu fewcen. Min nerî însan filqe filqe û Kerî kerî însan tên pîşiya me û tebrîka min dikin, yuhennîûnenî, min tebrîk dikin bi tewbetî, ji bo munasebeta tewba me Xwedê qebîl kirî min tewbe min tebrîk dikin, min pîroz min pîrozdariyê didin me, we yeqûlûne lî lîtehnîke tewbetullahî eleyk, welî dibêjin pîroz bi ji te re ku Xwedê tewba te qebîl kirî, pîroz bi ji te re. Heta dexeltul mescide welî welî er nav însan re derbas bi heta ez çûm mizgefta Pêxemberê Xwedê feîza Resûlullahî sallallahu aleyh weseleme calîsun hewlehu'n nas min nerî Pêxemberê Xwedê rûniştî û dûra wî însan heyîn dûra wî însan civayîn feqale Telhetu bnu Ubeydillah yuherwîlu heta safehenî we henne'enî Min ê rî feqame Talhetu bnu Ubeydullah. Min ê Talheyê kurê Ubeydullah ji nav heleqê, navê nav insana rabî ji pêl min va û bezî bal min va heta safehenî xwe avêt qûlkê me, xwe avêt stoyê me. Wehenne'enî ez tebrîk kirim, ez pîroz kirim. Wellahî ma qame raculun minel muhacirîne geyruhu. Ez son dixwim Xwedê ji muhacira ji xeynî wî ji pêl min va ti kes ranebî. Fekane Ka'bun la yensaha li Talhata Fekane Ka'bun la yensaha li Talhata Ka'b ev qenciya, ev tevgera Talhe ji bîr nakir. Talheyê kurê Ubeydullah ji bîr nakir. Yanî ew roj ka çawa ji pêle rabî hatê xwe avêtê stayê wî keyfa wî hatê ew ji bîr nakir. Qale Ka'bun felemma sellemtu ala Rasûlîllahî sallallahu aleyh ve sellem Vêca wextê ez çûm mal ve min selam da Pêxemberê Xwedê, qale wehuwe yebruqu wechuhu minessurûr, min ê rê rûyê wî dibiriqe ji keyfxweşiyê, rûyê wî dibiriqe. We hûlî got me, Ebşir bi xeyrin, bi xeyrî yewmin merre aleyke muz weledetke ummuke. Got min got, got min ê rê got me, mizgînî ji te re îro ji roja Xwedê te dayê heta nuhu roj ji hemiya Keyfxweşîtir e ji bona te, roj hemiya xêrtir e ji bona te. Fequltu, Emîn endîke ya Resûlallah em mîn endîllah? Got min got, ya Resûlê Xwedê ev mizgînî ji terafê te ve ye, yanî efûkirin ji terafê te ve ye an ji terafê Xwedê ve ye? Qale, La, bel min endîllahî ezze we celle. Got, No, ne ji terafê min ve ne, ne ji terafê min e, ji terafê Xwedê ve ye. Ve kane Resûlullahî sallallahu aleyh ve selleme îzâ surre îstenare wechuhu hetta keenne wechehu qit'atu qemerîn. Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu ve selam wextê keyfxweş dibiya, rûyê wî dibiriqiya. Rûyê wî nûrê nûreh jî diça, heta keenne wechehu qit'atu qemerîn, weh heç wekî rûyê wî dibiya weke parçeyîk yê heyva çardehşevî, weke qetik parçeyîk yê heyva çardehşevî lî tehta. Ve kunna na'rifu zalike minhu minhu me ev waziyeta wî dizanî. Yanî ev exlaqê wî me dizanî ku wextê keyfxweş bi çawa rûyê wî nûreh digire û dibireqe. Felemma celestu beyne yedeyhi qultu ya Resulallah inne min tewbeti en enxeli'a min mali sedaqeten ilallahi ve ila Resulihi. Veca wexte ez rûniştim huzûra Pêxemberê Xwedê de aleyhîsselatu wesselam, qultu min got, Ya Resûlallah, ey Resûlê Xwedê, Qazidê Xwedê, înne mîn tewbetî, piç ji tûba min e, parçeyek ji tûba min e, en enxeli'a mîn malî sedeqeten îlallah, en ez dev ji hin malê xwe, erdê xwe, eraziyê xwe berdim û bikim sedeqe rêya Xwedê de û rêya Xwedê de û rêya Pêxemberê wî de. Yanî izna min bide ez ê hin malê xwe, erdê xwe, milkê xwe bikim sedeqe ji bo vê tûba xwe, ji bo yanî keyfxweşiya xwe. Feqale Resûlullahî sallallahu aleyhi ve sellem, Emsik aleyke ba'de malike fehuwe xeyrun leke. Nexêr, hin malê xwe bihêle li nik xwe, ev hûrî ji te re xêrtir e. Malê xwe hemiyê xerc neke, hinê pêle ji xwe re, ev ji te re xêrtir e. Qultu innî umsiku sehmiyellezî bi Xeybera. Ez ê ez ê rimê xwe, nexêr nexêr ne rimê xwe, tîr û kevanê xwe, ez ê tîr û kevanê xwe, kevanê xwe bihêlim ji xwe re, ew ji roja Xeyberê, herba Xeyberê maye ji min re, ez ê wê bihêlim li nî xwe, ez ê malê xwe yê di hemiyê rêya Xwedê de xerc bikim. Fequltu ya Resûlallah, Innallaha teala encani bis-sidqi ve inne min tewbeti en la uhaddise illa sidqan ma beqîtu. Got min got ya Resûlê Xwedê, ya Qasidê Xwedê, Xwedê ez xilas kirim, dewlet serê rastiya me, min vir nekir, min tişta neweya negot da ku ji bo tu min efû bikî, min rast got û min rast got û belê. Ve inne min tewbeti ve inne en la uhaddise illa sidqen ma beqîtu, yanî ez dîsa parçeyek ji tûba min e, ez heta ez saxim rûyê ser rûyê erdê heyatê ez ti ca vira nekim, ez ti ca tişta nerast nebîjim, çimku rastiyê ez xilas kirim. Fewallahi ma alimtu ahaden minel muslimine eblahu Allahu teala fi sidqil hadîs munzu zekertu zalike li Rasûlîllahi ehsenen mimma eblani Allahu teala. Fewallahi ez sond dixwim Xwedê ma alimtu ahaden minel muslimine yek tinê ji misilmana en nizanim ku eblahu Allahu teala fi sidqil hadîs Xwedê seb xatirê ji texaliya rast ew îmtihan kiribe. Yanî ev îmtihala hinde dijwar, hinde şedîd ku ez bi îmtihan bîm. 50 roja jina min jî min re neştexilî, kes min re neştexilî, nepeyivî. Ev seb xatirê rastê ti kes ev îmtihan yanî bi vê îmtihanê re derbas nebî. Munzu zekertu zalike li Rasulillah ehsene mimma eblani Allahu Teala yanî ti kes îmtihanêk weya min spehî ti kesê neda yanî ez nizanim kesê îmtihanêk hûrî spehî dayî ku heşko min dayî min rast got ez dewlet ser rastiya xwe xilas bîm. Wallahi ma teammedtu kizbeten munzu qultu zalike li Rasulillahi ila yewmi haza. Ez son dixwim Xwedê, ma teammedtu kizbeten, min ji qestî yek vir tinê nekiriye, ji qestî û vir yek vir tinê nekiriye, munzu qultu zalike li Rasulillah, piştî min ev ştexalî, ev sûc ji Pêxemberê Xwedê re dayî, ila yewmiye haza, heta vê roja me, Me ştexaliya vir li devê min re derneketiye. Ve înnî le ercû en yehfazanî Allahu Teala fîma beqiye, ez hûvî ji Xwedê dikim Rebbil Alemîn ji piştî nuhû jî heta ez bimirim min biparêze ji virê. Qale fe enzelallahu Teala, vêca Rebbil Alemîn ev ayet derheqê me de nazil kirbî, Estaizu billah, Leqed taballahu alen-nebiyyi wel-muhacirîne wel-ensarî-llezîne-ttebe'ûhu fî sa'etil-usrah. Leqed taballahu alen-nebiyyi wel-muhacirîne, Xwedê tûba pêxember û muhacira qebîl kiriye, wel-ensar ya ensariya ya muhacira ya ensariya qebîl kiriye, ellezîne-ttebe'ûhu ew ên ku bîn tabi'ê wî û pî wî yanî ew nehiştîn tenê fî saetil usre roja tengê de, roja tengê ku mesela roja bey'atul ridwanê û bey'atul eqebê, xudeybiyê wesaîre nehiştîn tenê. Welê ev ayet heta kî de nazil kir? Îla qewlihi innehu bihim raufun rahîm. Xwedê li derheqê mumina de re'fet û şefqet û rehmeta wî pir e. Ve ala thelatheti lezîne xullifû. Xwedê toba we her sê ku we her sê zelamê ku mayîn şûn de jî Xwedê toba we jî qebîl kiriye, heta îza daqet aleyhimul ardu bîma rehubet, welî dinya li we teng bibî, Welê dinya li we teng bibî digel firahiya xwe, dinya li we teng bibî, heta ku dinya li we teng bî digel efqa firahiya xwe dinya li we teng bibî. Îttequllah, xwe biparêzin ji bêemiriya Xwedê, teqwatiya Xwedê bikin, we kûnû me'es sadiqîn, xwe bidin nik nik rasta, rastgûya, kesê rast dibêjin illah in nik wa bin. Sûreyê Tewbe ayeta 1017 û 1019ê. Qale Ka'bu, Qale Ka'bun, vêce Ka'b dewam dike, dibêje, Wellahî ma en'ame Allahu aleyye min ni'metin qattu ba'de ba'de îz hedan hedaniye Allahu lil îslamî a'zame fî nefsî min sidqî Rasûlallahî sallallahu aleyhi ve selleme ella ekûne kezbetuhu kezebtuhu feuhlike feuhlek feehlike kema helekellezîne kezebû. Vêca Ka'b dibêje, Ma wellahî ma en'ame Allahu aleyye min ni'metin. Ez son dixwim Xwedê, Xwedê ti bî ni'met nekiriye qismetê me qettu, esla, hîç ti ni'met nedaye me, îz ba'de îz hedaniye Allahu lil îslam, piştî Xwedê hîdayeta min kirî bal îslamê va Xwedê îslam kirî, misilmanî kirî nesîbê me, Xwedê ti ni'met nedaye me, e'zame fî nefsî, li ber dilê min mestir, bel dilê li ber dilê min şîrîntir min sidqî Resûlellahî sallallahu aleyhi ve sellem, ji rastgotina min a ji pêxember re. Ev ni'mete herî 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 mezin bî li derheqê min de ku min ji pêxemberê Xwedê re rast gotî û ella ekûne kezebtuhu, min jê re vir negotî, fe ehlîke, vica ev vê vira xwe bi çoma helakê, kema helekellezîne kezebû, weke wa kesên ku vir ji pêxemberê Xwedê re kirîn û xwe dayîn efûkirin bi wê çûyîn helakê. Fe innellahe teala qale lillezîne kezebû hîne enzelel wehye şerre ma qale li ehedin fe qalallahu teala. Çimku fe innallahe teala Xwedê Teala celle celaluhu qale lillezîne kezebû ji wayên ku vir kirîn re ku mazeretê vir gotîn ji pêxemberê Xwedê re derheqê wa de got kengê hîne enzelel wehye wextê ku wehî nazil kirî derheqê me û wa de çi got şerre ma qale li ehedin yanî xirabtirê Tişta ku li derheqê yekê de gotî xirabtirê wê derheqê wa de got, Feqal Allahu Teala, Hûlî ji we re got, Seyehlîfûne bîllahî lekum îzâ inqelebtum îleyhim, Wextê hûn vegerî bal we va, hûn ji seferê vegerî bal we va, yê sond yê sond bixwim Xwedê ji hewe re, Lîtu'ridû anhum, Deqeno hûn bela xwe ji we vekî, yê ji hewe re sond bixwin, Fe'ridû anhum, Temam, bela xwe ji we vekin, û rûyê xwe şo vegerînin, innehum ricsun, ew pîsîtahî ne, ew pîslik in, we me'wahum cehennemu, cihê wa cehneme ye, cezaen bîma kanû yeksîbûn, himberî wa tiştê ku wa kirî, wa virra ku wa kirî, yehlîfûne lekum litardew enhum, ji hewe re sond dixwin, deqeno hûn ji xwe mînê razî, fe în tardew enhum, Vêca hûn ji mînê razî jî, fe înnellahe la yerda anil qewmil fasiqîn, Xwedê namîne razî, Xwedê razî nabe ji wa însanên ku fasiq in û ji rêya dîn dûr ketine, ji pêemriya Reb yanî ji emrê Rebbil Alemîn dûr ketine. Sûreyê Tewbe ayeta 95ê û 96ê. Qale Ka'bun, Kunna xullifna eyyuha thelâthetu an emri ulaikellezîne qabile minhum Rasûlullâhi sallallahu aleyhi ve selleme hîne halefû lehu febaya'ahum vestagfere lehum ve erce'a Rasûlullâhi emrena hatta qadallahu teâlâ fîhî bidâlike. Qale Ka'b, Kunna xullifna, em vêca Pêxemberê Xwedê em şûnda dabî, derheqê me de qerar nedabî em şûnda hiştibî, Ew hersêk, ez û di hovalên me, eyyuhe thelâthetu, an emrî ûlâîkellezîne, em ji çi şûnda de wî, ji weziyeta wa her wa însanên di, wa nîzîk heştêh însan di jî mabî lê belê ewa hina sond xwar, hina uzrê vir yanî anîn ziman, ji em ji dûrûma wa şûnda dayî Pêxemberê Xwedê. Ellezîne qebile minhum Rasûlullahî hîne helefû, ew însanên ku ji wa qebîl kirî, mazereta wa ji wa qebîl kirî wextê ku sûnd xwarîn, febaye'ehum, wa re bey'et kiribî û Pêxemberê Xwedê bi wa re bey'et kiribî, westagfere lehum, talbehiya xwestina bexşandinê ji Xwedê kiribî derheqê wa de, we erce'e Rasûlullahî emrena, lê belê weziyeta me, îşê me, dirûma me Te'xîr kiribî heta qeda Allahu Teala fîhî bîdalîke heta Xwedê hûlî qerarê bide. Ev qerara dayî heta Xwedê hûlî qerar bide. Qala Allahu Teala, Wece Rabbul Alemîn hûlî got bî derheqê me de, Ve ale'l-selâseti ellezîne xullifû Li derheqê we hersê însanê ku, we hersê mirovên ku mayîn ji hûn va. Were ayet dewama ayetê jî heye. Ve leysellezî zukire mîmma xullifna texellufena anil gazwî. Ev mayîn şûnda bî, mayîn şûnda, mayîn şûnda ne mayîn şûndahiya me ya ji seferê ye. Em seferê yanî xezwê de mayî şûn pêxemberê Xwedê de. Ne der ne man ev texelluf yanî şûndahiştin mana wê ne ev e. Înnema huwe texlîfuhu îyyana mana çi ye? Em yanî qerar derheqê me de, biryar derheqê me de Hiştî şûnda, heta şûnda pişt re qerare derheqê me de bide. We îrcauhu emrena, texîrkirina weziyeta me, halê me, emmen helefe lehu, ji wa kesên ku sûnd xwarî ji pêxember re, we'tezere îleyhî, uzrê xwe anîn ziman derheqê pêşberî pêxemberê Xwedê, feqebîle mînhu, vêca pêxemberê Xwedê ji wa qebîl kirî. Yanî mana Şûndamayîn ev şûndamayîn e, ne şûndamayîna ji seferê ye. Muttefeqûn aleyh. Heta vê dê Buxarî û Muslim rîwayet kirine. Ev hedîsa Buxarî û Muslim e heta bi vê dê. Ve fî rîwayetin, rîwayetik di de jî hûlî hatiye, enne nebiyye sallallahu aleyh ve selleme xerece Tebûk yewmel xemîs, Pêxemberê Xwedê roja pêşemê derket bal Tebûkê va, ço enî derket sefera Tebûkê, xezwas Tebûkê, we kane yuhibbu en yexruce yewmel xemîs, veca her wextê diva roja pêşemê derkeve, wextê ço seferekê roja pêşemê diça seferê, we fî rîwayetin, veca rîwayetek di da cihûlî hatiye, la yeqdumu min seferin illa neharen fid-duha, ji sefera xwe navegera, natext mala xwe inciq kengê texta roj li wextê Danûpaska wextê em bijî berî nîrv û berî danûpasik bijî wextê selatû duha. Feîza qedîme wextê behta mala xwe bede'e bil mescidî ji mizgeftê dest pê dikir. Ewil diça mizgeftê fesella fîhî rek'eteynî di rik'el mêş mizgefta dikir. Thumme celese fîhî piştîngê mizgeftê de bihkê rûdinişt û hal û xatirê insana dipirsî piştîngê vedigera tehta mala xwe. Xwişk û birayên delal bila vê dê bisekine heta dersa me ya de bimînin xêr û xweşiyê de.